Rojnameya Rêbaz bi mijarên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring bûn û bajmara xwe ya 23 bawayekî elektrونî neçapkirî hatiye derxistin û hêştiye berdestê xwîneran. Drûpela yekem ya rojnameyê de gotara destpêkê dibin ser navê Kurd di navbera Kurdayetî û Kurdistaniyetê de ku bi pênûsa nivîskar Azad Mîranî hatiye nivîsandin, serbarî gotareke nivîskar Ezzedîn Mella dibin ser navê Kurdistan sernavê wê Pêşmerge û Barzanî ye. Cihê xwe drûpela yekem de digirin. Drûpela duan de ku girêdayî karûbarên siyasî navxweyî ye gotareka nivîskar Neca Hêvo li jêr sernavê Hevgirtinên Nerînî û krîza partiyên Kurdî hatiye belavkirin. Nîzîkbûn û yekkirina biryara siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriye û 5 sal. Cudakirina serkeftî di du sernavên gotarên her yek ji nivîskar û siyasetmedar Mehmûd Birov û Osman Edîd Kobanî hatine nivîsandin, cihê xwe drûpela sisiyan de digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê şalbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Têde sê helbestên bi navê Dil bi xemgînim, Wendame û Hêza te yên her yek ji nivîskar Vanês, Avdalê Kurd, Mehmûd Birêmca, Silêman Cercîs hatine belavkirin. Rûpela şeşan ji rojnameya Rêbaz ku ji çand û wêje û babetên civakî re hatiye dabeşkirin, gotareke nivîskar Hennan Sîdo dibin sernavê Piştevanî û Hêvî. Serbarî gotareke nivîskar Mesûd Mihemed Bilî dibin sernavê Jina Kurd di navbera resenî û pêşketinê de beşê yekem hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz ku wekû her car ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerên roj re hatiye dabeşkirin. Di hejmara 23 de ya rojnameya Rêbaz behsa keseyet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Emgiyan Mustafa Badînî dike ku dibin sernavê gotineke wî de beriya ku şehîd bibe. Gotiye bihaweriya me bi Rêbaza Barzanî heye, wekû çawa bihaweriya me biriya azadiyê ya ku ji me re daniye tê. Serbarî nesnameya pêşmergeyê birîndar Nureddîn Mihemed ku bi pileya neqîbe behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûbûna Daişa terorîst de dike li jêr gotareke wî ku dibêje heta ku welatê min bin dest e, wêçekê min li ser milê min be, cihê xwe digirin. Di vê hejmarê de ji rojnameya Rêbaz gotar, babet, mijarên 14 nivîskarên Kurd ku bi piraniya xwe ve rewşa siyasî, civakî, serbarî babetna leşkerî, werzişî, bizîşkî giring ji hêzên pêşmerge re hatine belavkirin, cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke mihane ye ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Alî Umar